کاکیوە بەڕێزت بە حکمی ئەوەی بەڕێوبەری دەستگایەکی حکومیت بابەتی شوێنەوار لەژێر بەڕێوەبردننی جەنابتانە پێ وایە ئەگە بمانگەڕێنیتەوە بە مێژوو لە مێژوودا ناوی ئاکرێ چۆن باس کراوە پێ وایە ناوی ئاکرێ لە چیەوە هاتووە؟ هەبخۆ کوردستان شێوەیەک گشتی لاندکە شارستانیەتە پێک بە ژیانە ئاینێن جودا جودایە مینە ئاینێ جی مسلمان مەسیحی ئاکرێژی مینە ئەکژێ قەزان کەڤنارن کوردستان و عێراقێک و هەمبێزە دەڤەرەکە بەریندکردن ji ڕوویە شینەواری مێژوو دیروکیڤە ئاکرێ li sala 1977 ئاواکی فەرمی بوویتە قەزا ئەگەر ئەم بین بەحسی وێکی بکەین ku peyva akrê ji hat çi hatiye an ku navê akrê çi dî ew têkistên hatine nivîsîn ji ew jêderên dîrok nivîs amaja wêkî dikin ku peyva akrê ji peyva agirî hatiye ramana wêkî jî ew e ku bajêra akrê bajêrekî pêkvejiyanê bûye bajêrekî xoşewîstiyê bûye xoşewîst di nav bajêra akrê de hebûye nûke ji ev xoşewîstiya heriya berdewama di nav akrê de çunkî akrê bajêrekî pêkvejiyanê bûye pêkvejiyana aynên cuda cuda mîne aynê cihî û bisilman û mesihî tanûkeş ev ayne ev pêkvejiyana li vî bajêr here berdewam e ku ev jî ramana wêkî ditin ku çendîn paşmawên şînwarên van aynane li vî bajêreyê hene mîna mizgeft û kenîse û perezgehên zeradeştî û çendîn cêndiyên şînwarî ku li vî bajêreyê paşmawan mayne. Xwe akrê eger em bên behsî pêkhatîrê bikein akrê kevîntirîn bajêrê şînwarî ye ku kevîte parêzgeha dihokê ev bajêre bûte simbolek bo rakêşana geştyaran çunkî ev bajêre ramana wêkî ditin ku çendîn pêgehên şînwar vî bajêrê heyne û çendîn cihên geştûguzarî vî bajêrê hene yanî bûte simbolek bo rakêşana çendîn geştyarên navxweyî taybetî geştyaran biyanî çendihan konsolên biyanî yên welatên cuda cuda seredana devera akrê dikir ji bo dîtina dîmenên bajêrê kevnarê akrê ji rûyê şînewarî û geştûguzarî ve.